Hîn gelek gelek bi xêr hatin, gelî pismama û gelî gundiya hîn ser çavên me hatin. Dibêjin tifaqî geleka baş e. Heke mirovê tifaq bîtin, Bawer bike kesek neşête mirovî û hîn piştoyê ku du neberdin, piştoyê ku du bigirin û destê te di navêk de bin, we nekin çi destê dî bihêne di nav de. Çi dibêjî Seyda? Wesanî nema? Belê, belê bira. Rebbil Alemîn dibêjîtin eger du mirov tifaq bin, ez niha Xwedê belê li ser selahetê, ez yê sê me. Ax ax Xwedê Xwedê. Berê Xwedê. Eve çi bi serê me hat. Berê Xwedê bine mola dirbozî. Êk dest in, êk dil in, êk deng in. Heke yekê tê hinî jî bîtin bê yê ku dovê no vexwin. Fixan di qîştê hino de no vexwin oz me hemî pêk ve vexwin. Û berê Xwedê me. Em 50 bira û pismomîn em ê ku di no niyosîn. Xûb cêjn û sersolo jî em ê ku di no bînin. Hemû ho wexta dê yê ku duj bî keyn. Erê wela. Bes pa ehd bîtin. Çawa em jêk vebûyne û bêtifaqî ketin mobeyno me de. Ez ê ku hind bikem, wisa bêtifaqî bikevîte di bina mola dirbazî de ke Xwedê ji vê rihîno bî. Yo Xwedê bizna te. Ê Befrîn, tu jî dilê xwe bide tolazekî gundî û here ser av û rizqê xwe. Wextê te bi ser ve çû, xwe bike yek dil. Rast e Nazik. Belê li vî gundî xirekê ez kesî ji hejî xwe nabînim. Hemîd feqîr û hejar in û xweyekî pariyekê nanî nîne. Û tu çi dibijî Nazik? Ne ne Befrîn, wisa nîne. Ez dîv biryara babê xwe me. Her kesî vê Feqîr bît, gavan bît, şivan bît, ez hî razî me. Erê kiço min, mo ne şerm e, ne eyb e. Sibê dê hetê wê dê rîne xwe bedirî, dê giyayî hî ken, dê tûfka xwe niha vê newêrê û dê behsê alemê ken. Kes neşê xelk jinkê di xelkî li berdî rostên ji ber we. Dê bên filan kesê gele zê rê tê ve, an gele çite dawetê, filan kesî modelê seyarê kirî. Şerm e, eyb e. Dê li vî gê me ji vêrê herin. Sifko bira, ez ê çime avdanê, tu jî paşê here mala wan dirbasî, baş e? Bira baş e. Te xêr e bab, tu hosayê tora û bi tenê serê dîwanê. Tu mezin e binemalê, xwe carekê me êk li dûrê te nedîtiye. Tu jî ya heqî kiço min. Tu mabûyî te wekî dayika xwe çi bizmar nedanî, te jî bizmarek dano me. Eh. Ez ê di vê dinyayê de. Belê fikra min nema di vê dinyayê de. De hilo, hilo! Hilo gavekî here gazî etûyê pismamê xwe etû çetû bike da bihên min şûrê pê. Hilo! De baş e bab, ev ez. Yala. Ho ho, baba wê min zelamê teyn. Xudanê van zelama ye, lewa dîwana wî hemî gavaya vala ye. Ka rabin rabin, eto û çeto, mamê hewe caba hewewa firê kirî ya gotî bila bêne dîwanê. Piçek piçek gotî. Ke çima mo tu nabînî em pişûlîn? Tu nabînî? Dê çato dê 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 pêxember. Ê wexta eto hêdî hêdî pê min dê. Êdî rast e mala te tu hatiye vêrê çi? Ma ma tu nizanî em şûlîn? Hê bera xwe em ê riyaza xwe dikey. Di her here bêjî heke em şayên em dihên. Heke em neşayên jî em nayên. Di here. Here. Kuro pêxûr pê min nede. Pêxûr pê min nede. Dê çato zî çato. Oz oz hê oz hê. Ê çato dirust e dirust. Dojêk negirîtin oza dêxe îstîqamê hê. Çato te pê min ê şû çato. Re dê pê te kerî te Ê oz. Ê dirust e. Ê oz. Pêxember dîwarê nede. Ê ez min nezanî, min nezanî, dê min nezanî, min efû. Paysikle, paysikle. Çeto eto de bûye bêjim. Belê kerem ke mom. Min şûlek yê ku hey û li mobeyno me bîj devê de nekevî. Hoş e. Çimkî binemolo me min hîn herdukê te hilbijotîn. Hîn her duwekî cûtkekê şevên awso bi cûn. Heku hîn kûlanê çil û sîpera xwe qişt ken, xelkek şiwa tirsîtin. Bêje mam bêje, xezalo deştê yan şêrê zûzana ku te bi goha bigirin bînme bes sîngê kelexê te. Çi çi? Bes sîngê cenabê te bi sax. Dest xweş. Ez benî ez jî ez te vêt bide şêrî bînme ber sîngê te yê nesax. Dê çi yê nesax ke? Hebkê bide, hebkekê bide, duwa bide belkî biçe. Ez benî ez jî her wesa dê bû te heger eşyam yanî heger eşyam dê bû te te çi divê dê key? Yo me divê dê key. Bes me heger em şoy. Hişme! Madem bikin ha dev zewqê xwe ken. Ew ez bêjim divê ken ha. Mam xwe adis neke. Ew tiştê te vê divê ken bes zewq tê to bît. Em tu amade ne û tu xizmet doyne. Çeto eto tu bo ez bêjim. Binemolo me sê co temetê û dirbozî ye. Û ewan sê çorê ku gundî û bi dest xwe ve birî û bes lazim e em pîlonekê bi wan donîn wan ji berêk vekeyn û em ser wan zal bîn. Baş e? Xwedî heke şer û qutan tê de hebîtin em wisa nazal bîn. Xema te ye hûnê xwînrêtin û şer xema te ye. Seredeke me pîs bû. Şer û qutan û mastiro tê do. Çeto. Do we bêjim. Hilûn herin û kevne nov gundî. Fesodî bît, bêbextî bît, teşqele bît, çi tiştê bît, xîrêtin bît, herin û ez ê pişte we netirsin. Dero! Baş e mam Xwedê. Rabin çawa. Belkîm em jî serzal bin. Dê rova de biçîn. Eto. Ha çato. Te bêjim. Wesa xwe tu em kêşayne ber xwe ve û guda wiha bêjim. Min got misoger 100% di kiça xwe de têkîş me. Derket qutana tê de. Xwedê eyn min jî we got. Çato. Heger qutan tê de bî te şêm herû xwe bide me qutan. Te dît çato. Ew şinî ku yê pîlano yê bû molo molo dirbosî digerînît. Ew sed solo dixewne ji dû nigihîte molo dirbosî. Befrîn, ê dûtmom. An dê gehîte ew ke Befrîn e? Dûtmom erê Befrîn. Were ez xwe hejê nakim. Dê were da bişîn were. Befrîn dûtmom rast e rast e. Were dû bişîn. Pişto pişto. Dê were mala te. Ha dûtmom çawanî baş î? Dûtmom û xulî, hîn careka di navên bînin dibêjime bavê xwe pişta hewe bişkênît. Dê bixwe, dê bixwe. Tu rezîl kirî an ne? Yanî tu nevê. Ez divêm, ez divêm, tu nevê. Rezanî heke Xwedê da hemû ye. Ha dotmam, çi halê te ye? Tu yê çawan î? Herwekî te hatiye avê? Ez geleka baş im pismam. Tu yê çawan î? Bes tu baş bî ser çava. Eve dê kî ve çî? Bawer bike dotmam, dê çima avdanê li nav bîstanî. Ma tu neyê tênî? Kerem ke avê vexwe. Çawa? Heger ez ê tênî jî nebim, dê avê tirara dotmam me xwe vexwim. Ehmed dey babê te. Dê çato te dît? Ev e dûtmam û ya me jî dûtmam e. Te dît ço li ser ovê ov da pismamê xwe û ya me jî ço bersiva me da. Te dît? Monê heta eke tu jî gel min nebûyî da dûtmamim bê te min ça nî pismam dê çi key da bêjimê wela dihê veçim an de bêjimê wela dê hû çim. Bes tu li gel min bûyî aqilê wê ji te nabirît e. Te çi got ji ber min bû an ji ber te bû? Wela ji ber te bû. Na wela ji ber te bû. Heke wela hit hez min dike dûnmamê min. Wesa ez divêm wela bes ji ber te bû tu yê li gel min bûyî. Heke monê wê rojê hez min dike. Heke hez te biket do ev şeve çî xwazî? Erê bi xwedê ji kerbê te de îlo ev şeve biçim bêjime mamê xwe. Mam kiça xwe bide min. Dê rastekî be. Heke min negotê çi dibêje min bêje. Dê ji te ve nabê min. Her her kê dê çi bêjiyê? Dê bêjimê kiça xwe bide min. Ez dê li hejî min bînî an ne? Ha te tezîn im bab. Belê bab. Kiça min bêneqlê tu gelek gîrî bûyî. Tu bo çi wisa gîrî bûyî ser kaniyê? Wela bab pismamê min azad ser kaniyê bû. Em biçekê axivtîn ji ber hindê ez gîrî bûm. Sihet xweş bab xulam. Pismamê te ye. Û tu dût mama wî. Nûke sehbeta hewa jî geleka xweş bûye. Gelek spas bab. Keça min, ismê ji ev mirade dilê min da. Heke te azadê pismamê xwe dibêtin, rast e zeîf hal in, gelek bê ser û ber in, halê wan gelekê zeîf e. Bes pa pismamê te ye, çêtir e ji êkê dî. Vêca heke te dibêtin, ez jî te demê. Bab, keyfa te ye. Ya tu dibêjî dê ew bît. Feqîrî û zengînî di navbera me de nîne. Halê me bi halê wî. We'd bît keça min. Pa ez jî mesrefa te xirekî ya dawetê ehed bît ser min bîtin û bi mirina min jî berî mirina min ez milk û emlakê xwe û mala xwe jî xirekê ez ser navê te nivêsim hindî hind tu ya biaqilî. Sif kebab. Belê baba. Here bêje qitoyî. Erê. Û malay û gundiya. Erê. Ev şeve bêhna mala me Ez dê kiça xwe deme Azadê. Bila bo. Azad! Azad! Te çi sifko ne selam ne kelam çi qewmiye? Xwe kerem kerîne xorî. Ez ê hatim mizgîniyeka xweş dame te, bes ez neyêrim bêjime te. Ez him dilê te bê te girtin tu bikevî. Ka bêje te dilê min sot, mamo miriye, nazikê şî kiriye çi qewmiye? Ew jî nîne. Ka bêje birayê min te dilê min heland ka dê çi bêjî? Niza bêjim nebêjim. Ez dixim ez bêjime te dilê te bê te girtin tu bikevî. Dê bêjî an heke dê merekê li serê te dem ha. Baş e babo baş e lazim te bêjim xilas. Ka destê xwe bidane. Mamo ya gotiye min, here bêje qitoy û melayê gundî û xelkê gundî ev şeve bila bêne def min, ez dê kiça xwe deme azadî birazayê xwe. Lê ku bêjin xûş mêrîn, we van rojo çi dîtiye, we çi kiriye, ku dê bû min bêjin. Min tiştekê dîtî. Belê. Têkdana mola dirbosî wa qara tê dat. Xêr e înşellah. Min dît Nazik û Ozad li ser kaniyê bûn. Ê. Nazikê av da Ozadî. Ehoo. Veca tu berê xwe bide ez ê li nav gundî keme dikeme tiringêr û tamadî. Dest xoş, dest xoş. Mam ez xulamî te me yanî ez xulamî te me. Belê. Te heger kiçika xwe daba min û li hejî min dîtba min gelek hez dikir çunkî ez hejê dikem û dûdmama min e ji ber hindê ez hejê dikem. Erê wele. Wellehî mamo ne şişûl e. Belê ez ji deran gozî keme kiçikê û bilo bihête vê dikê heke kiçik razî bîtin bilo. Bes po ez bêjim razî nobîtin. Bevrî ka were babo were. Xwedê îşela dilê wê nerm ket. Bevrî kiço min. Eve pismamê te çetûyê hotî te divêtin te ev demê an ne? Kîj çetû? Eve ye çetû kiço min ê. Baş e bab. Ma tu nizanî ez ne şehjî wî me? Ne xan ye, ne sare ye, ne pare ye, ne rez e, ne milk e. Ma tu nizanî ez ne şehjî wî me? Mama ez benî kiça te be dixtorekî ez bêm neya mutabiqe teqeka hey e da pîçekî bû wî sondayî veke. Silam aleykum. Ser çavê Em me. qata tê çanî? Halê we? Xêr hatî Sivko. Xêr dar bî xişa razî bît. Xêr hatî. Tiştî ve tey Sivko. Hele vê dinya. Mam min xiftina te pişekî Kerem ke. Min nevît ez hecê nakim. Bilo bilo. Nevît ez bibînim jî yanî dilê te nemînî di Bilo bilo xwediye. Çi ku wî jî nevît. Sivko xêr e te çi şûr hebû? Erê wela xêr e. Xwedê mamê min ê gotî, bila şeveka dî zalamê xwe bînî, tu digel melayê gundî bila bête mala me, ez dê kiça xwe deme kurê birayê xwe azadî. Baş e Sivko, hema her re dihê. E dihê. Oho, mam po Xwedê pîlana min ji binî çû, faşil bû. Madem kiça xwe doyê, pîlana min ya mayî, ya mayî hema tê çû, ya me ji binî çû. Tu çi dibêjî Çeto? Belê Eto, pîlana te jî wekî ya min çû û no zivrî te ve û çû. Serê te çû. Di helû xwe bavêjin, helû! We nebînim lêrê. Ji pêşê wê me herin. Û sibehiyê we yan do biçîne mola dirbozî xwezgînê, helû! Nemîne lêrê, helû! Derkevin! Helû, derkevin! Wela, xotiro te mo. Di herin xêr biçin. Befrîn ji bîr neke. Ev şeve bê mala me. Xwezgîniyê min dihên. Tu ji were hinde şirîniya min û pismamê min bixwe. Baş e Nazik, ma tu ya dînî te jî pismamê xwe kir. Ma tu nizanî, ne wî mal e ne wî hal e. Belê bila feqîrê nebît ne axayê xelkî. Tu xwedana vî aqlî, law tu ama li ser guhê bavê xwe, serê te yê spî bû nika emrê te 50 sal e. Hêşta te şînek, te ev hale pîroz bît. Bira hîn gelek xêr hatin, ser çavê min, supasiya hewe dikim ku hewe zehmet kêş û hîn ji malê xwe hatîn bije hema ji malê te hewe heta mala min. Her piyekê we ser çavekî min û gelek gelek xêr hatin. Xêrem dor bî Dirboz, Xwedê ji te razî. Şazî bît. Vêca da bo zanîna hewe jî, da bo hewe diyar kem ka min bo çî ca bo hevrekê wî hatîne vêrê. Da ez kiça xwe nazikê, ebi dema birazakê xwe evê li dev hewe azadî. Belê. Evî? Belê evî. Başû evî çekê bê ser û ber e. Xwedî ew şûla Xwedê ye vêca zik ma daye wesa bû. Kurê Belê ye. Dinya rezê Xwedê ye hemî şiklê tê de ye. Belê sed deqa me tu bî lo bes yanî bêjim wekî feqîrî wekî eloka ye. Nê min du ca bire Sûriyê. Belê ya. Min bire Sûriyê emelî kir jî hema her derkete me. Bêje şûla Xwedê ye em çi lê bikin? Wela gotî dê emelî kin dê piçek naje bes dê tol û tol bî min got na bila hema wekî elokê bî çêtir e. Dê bila dê bila ê hema mirov yê çavî te elhemdulillah helimşe helimşe. Xwedê çi bikin ev heye vêca. Xwedê mirov çawa daye hema dê wesa bî mana vêca bo zanîna hewe jî min milk û emlakê xwe yê gundî xirê yê ser navê kiça xwe secilkirî nazikê. Siheta te. Ber çi heke sibehî dinyaya ez mirim, ku dayîn hemî jî bizanin, welaw qanîniyên dewayê di hikmetê banê dê wereqa û înin û ben û mehkemê filanê, heke dinyaya jî ez mirim, tu hesib ke sê riqa gundî ya kiça min nazikê ye. Yê baş e. Bêje min kiça xwe ya dayê û sed xêra ew ji kiça min bi xwe bibînîtin û hîn ser çavên min hatin. Wey baba xula mêr te ye ew ê te memnûn e. Ser xêrê bî, ser xêrê bî. Îşala xêrê şê ku dibî. Ew ew milk û milkiyetê te jî dê xir bû kiça te mînîtin û zavakê te. Belê, belê ye. Ev ê helim şe. Belê, bû helim şe û kiça min. Xwedê emrê wan dirêj kete. Xwedê emrê. Wey te riyê xwe bavê xwe spî bin mamo eve nîşanet mirovaniyê ne heqîqet tu tu yê mirovaniyê yî panê hema mirov mirov hosa dibine xal û xarzayê têk mirov hosa dibine xînek mirov hosa dibine mirovê têk te riyê xwe spî bin hema kerem ken fatihekê bixînin Bismillahirrahmanirrahim Amîn. Xêr jî bîn, xêr jî bîn. Em gelek memnûn în. Dêl û berxê mamê xwe. Were destê mamê xwe bi xwe jê qebîl ke û tu bi xêr a. Xwe lew mêrî dê moçî ke. Dê ka ne çîtka zovayê xwe bigirê de, lê bigirê de.